Bernameya Pêşbirka Dirbêsiyê careke din em li guhdar û şopînerê Radyo Dirbêsiyê FM vegeriyan bi xelekeke nû her wiha bi pirsên nû. Ji xwe niha jî em daketin bajarê Dirbêsiyê ji bona ge em pirsê pêşbirkê jî ji wan bikin. Dema te xweş bi xalo. Dem xweş ser çawa. Çawa ye? Sax bi spas. Em karin te nas bikin. Mihemed Birayim Hiso. Ser çava xalo. Xalo ji xwe pêşbirk musabeqeyê em ê pirsekê ji te bikin. Pirsa me dibêje roja zimanê zikmakî yê cîhanî kengî hat elankirin? Zimanê cîhanî zikmakî wallah ez vêya nizanim. Qisûrê min e re ez nizanim. Tu nizanî? Na. Saeta te xweş bi xalo. Ser çava ahlan sahlan. Spas. Dema te xweş be. Ahla û sahlan ser çavê min. Çawa yî rewşa te çilo ye? Xwedê baş sax be. Xwedê ji we razî be. Saxtir im. Xalo ji xwe niha pêşbirkê me pirsekê ji te bikin. Pirsa me dibêje roja cîhanî ya radyoyan kengî ye? Yanî tenê roj û meh. Roj û meh Xwedê zehmet e veya. Bê sal ha roj û meh. Em xeyarata bidin te. Ê Xwedê ka xeyarat hayê ji wê ka bidime hela. Tamam. Em bêjin duwazdeh Sibatê yan sêzdeh Sibatê yan sêzdeh Adarê. Ê Xwedê me sêzdeh Azarê. Tekî dike? Ê wellahî em dibêjin yanî Gor xeyaletê te yê te dayî me em dibêjin wek 13 Azarê bi. Biborîn xalo ji xwe bersiv şaş bû. Saeta te xweş be. Ahla û sahla ser çavê min. Dema te xweş bi xalo. Sax bi rehmet dê bavê te ahla û sahla. Tu çawa yî? Baş elhamdulillah. Em destpêkê te nas bikin. Abdselamê Hec Abidê min. Ser çava xalo. Sazî be. Xalo min pirsekê ji te bikin. Bêjî. Pirsa me dibêje lawirê herî mezin yê li ser rûyê erdê kîjan e? Yanî heywanê herî mezin. Wellahî be ez nizanim. Sehil ha. Çawa çawa ji me bêj vegerê. Lawirê herî mezin yê li ser rûyê erdê. Yanî heywanê herî mezin ê li ser rûyê erdê. Hesp yanî dibê. Na jê meztir heye. Erê wele jê deve. Na. Jê mestir ha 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 fîl. Tekî dike? A. Ji xwe rast e. Saeta te xweş be xalo, pîroz be. Careke din pîroz be. Saeta te xweş. Şukran sax be Xwedê te biwefiqîne ji we memnûn im. Dema te xweş bi yadê. Alo sala ser çavê min yadê. Çawa ye? Wey tu sax bi Rebî çawa yî? Baş im tu sax bi. Em karin te nas bikin? Ahlo sahlen Emşa Ebdela Silêman. Ser çava yadê ji xwe te hatibû dikanê jî. Xwedê zatim maşallah. Erê wala. Xwe ji zarokan. Erê bi Xwedê. Erê wala. Ji xwe niha pêşbirkê musabeqeyê. Em ê pirsekê ji te bikin. Pirsa me dibêje Roja Cîhanî ya Radyo kengî hat elankirin? Quran nizanim. Tu nizanî? Nav Quran. Em ê xeyrata ji te re bêjin. Belkî te pê derxist. Quran nizanim xwe kê. Xeyrata me ji te re bêjin. Ê bêj wey. Em bêjin 12 Sibatê yan 13 Sibatê yan 13 Adarê. Ê 13 Adarê. Teqez dike? Ê qey. Wala texmîn e hey nizanim. Nizanim wî. Biborîn yadê ji xwe bersiv şaş bû. Saeta te xweş be. Ahlen û sahlen. Awa jî xweş be ser çavê min re. Çawa yî xalo? Sax be qîza min Xwedê ji te razî be Xwedê li îmanê bite. Sax be Rebî em karin te nas bikin. Înşeallah navê min Hec Amir Xesab muedinê camiyê Hec Siltan. Ser çava xalo. Xalo em pirsekê ji te bikin. Pirsa me dibêje roja cîhanî ya radyo kengî ye? Roja cîhanî ya radyo Nas nake? Na wallah qîza min dira bikim ser te. Kengî bû. Ne duê mehê de bû ya meha dibên belkî. Te nêzîk kir. Kîjan rojê de bû? Kîjan rojê de bû yanî ez dibêm belkî 14, 15, 13, 14 wilo li van. Na ser yekê îtîmad bik. Çawa? Ser yekê îhtîmad bik, 14 ya 15 ya 13. Em ê bêjin 13 hema. Tekîd dike? Ez dibêm înşallah. Em jî ji te re dibêjin pîroz be. Ji xwe rast bû bersiva te. Pîroz bi careke din saeta te xweş be. Ser çavê min qîza min ehle û sehle ser serê Xwedê Xwedê dîn. Guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM ji xwe li vir jî gera me li bajarê Dirbêsiyê bi dawî bû. Niha jî em ê pirsê xwe li kêlek wê jî bersivê diyar bikin. Ji xwe pirsa me yekemîn digot, Roja Cîhanê ya Radyoyan kengî ye? Ji xwe 13 Sibatê Roja Cîhanî ya Radyo ye ku ew ji aliyê UNESCO ve di sala 2011 de hate elankirin. Di pirsa me duyemîn jî de digot, Roja Zimanê Zikmakî yê Cîhanî kengî hate ragihandin? Ji xwe ew dê 21 ê Sibatê hate ragihandin ya jî em bêjin hate elankirin. Ew ya navneteweyî ji aliyê wê de tê pîrozkirin salane ku her sal di 21 ê Sibatê de ji bo pêşxistina hişmendiya li ser cihêrengiya zimanî û çandî jî tê lidarxistin. Pirsa min î sêyemîn jî digot lawirê herî mezin li ser rûyê erdê kîjan e? Bêguman ji xwe ew jî fîl e. Guhdar û şopînerê me li vir pirs û bersiv jî bi dawî bû. Em jor dibêjin bi xatirê we.